Wehîd Mihemed Ehmed Şêxo, ango wekû tê nasîn bi navê Bavê Êrîş, ji dayikbûyê bajarê Amûdê ye di sala 1957 de. Di sala 1970 de tevlî refên Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye El Partî bûye ya ku tê nasîn bi navê Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye piştî Kongreyê Yekîtiya Çar Partiyên Siyasî û endamê Komîta Herêmî bû di nav refên partiya xwe de û piştî destpêkirina Şoreşa Sûriye yek ji endamên partiya xwe bû di Encûmana Xocehî de ya bajarê Amûdê ji aliyê partiya xwe ve û berî salekê bavê Êrîş tûjî êşa penceşêrê bû û hatibû veguhestin bo Herêma Kurdistanê û bi sedema wê nexweşiyê bavê Êrîş çû ber dilovaniya Xwedê û termê wî şevê dî hat veguhestin bo Kurdistana Sûriya di dergehê Sêmalka de. Beriya salekê ev nexweşî pê hat, penceşêr bû. Em li Herêma Kurdistanê me mualeca wî nadikir û hemî dost û hevala texsîr nekirin û hemî li kêleka me sekinîn. Dohê êvarê emir da we teva, spasiya we teva dikin. Ew jî ji destpêka xwe de endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bû. Abdulîjna Mantiqî bû. Di şoreşa Sûriyê de roleke pir mezin lîst. Hember zulm û sitemkariya li ser miletê Kurd qet qebûl nedikir. Di destpêka nexweşiya wî na jî de min jê re got ka em karibin derkevin mualecê ji derve bikin. Her destê wî ji şarê wî nedibû, ji bajarê nedibû, ji miletî nedibû. Çi cara ku li Kurdistanê jî me wî tanî mualece dikir. Ku berê xwe dida Amûdê rengekî nih, ruhekî nih pêv dihat. Min dizanî wê çaxê çi qesî nikare de ji welatê xwe berde, de ji erda xwe berde. Bira serê me teva sax bi, serê miletê Kurd sax bi, dost û hevala sax bi. Xeberek ne xweş e, giran e, gelekî giran e bi me. Em jî wê sozê didin, ez jî wek kurê wî na. Ez li ser wê riya wî na berdewam bim. Ser nehcê Berzaniyê nemir. Di rêwresmên veguhestina termê bavê Êrîş de, Hejmarek ji heval û hezkirinên bavê Êrîş pê re hatibûne dergehê Sêmelka, nemaze hevalên wî yên Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye. Belê îro bi rê û resmekî fermî û dilekî xemgîn ê yek ji tekoşerê Kurd endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li bajarê Hewlêrê li nexweşxanê Hewlêrê çû ser dilovaniya Xwedê. Em wî bi oxir dikin ber bi Rojavayê Kurdistan. Û li Amûda Rengîn, Kela Raperîn û Berxwedanê li axa pîroz wê bê sipartin. Hevalekî hêja û tekoşer bû. Bi rastî koçbûna wî di vê demê, di vê qonaxê giring de, valabûnek di meydana xebatê de xisaretek mezin bû ji bo gelê Kurd û ji bo partiya me. Em bi hewceyî kadirên bîrawer û zana ne û em serkeftin û ji miletê Kurd re dixwazin û sersaxiyê ji partî û malbata hevalê me hêja Bavê Êrîş re. Rêxistina Duhok ya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye ew jî beşdar bû di oxirkirina Bavê Êrîş de û bi dilkeserî xatirên xwe ji Bavê Êrîş xwestin. Belê berî her tiştî em sersaxiyê ji xwe re û ji malbata wî re, ji kes û karê wîna re û ji hevalên me Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê re em ji hemû karê re dixwazin sersaxiyê ji wan re dixwazin. Bi rastî jî bavê Êrîş însanekî welatparêz bû, kurdperwer bû. Ji roja ji zû de ez vî însanê hanê nas dikim, ser vê rêbaza hanê, ser vê partiya hanê gelekî te'b û rezalet xwe jê xwariye di ber qediya xwe de. Bavê Êrîş ji pûçkaniya xwe de nav vê rêbazê de bû. Bi rastî jî ev tava ku xwarî jî em hatine vê dem pêşwaziya wî nabikin ji bo xatirê wî derbasî Rojavayê Kurdistan bikin, di li wê dê bi cih bikin. Em dîsa em dibêjin yê weke bavê Êrîş xisarek in vê qonaxa ku em tê re derbas dibin, xisareke ji miletê me re, ji partiya me re, ji heval û hogirî wîna re, ji her kesê ku welatparêz re di wê dê de. Em dîsa em dibêjin em sersaxiyê ji xwe re û ji malbata wî re, ji kes û karê wî re, ji partiya xwe re em dixwazin. Bavê Êrîş yek ji endamên Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye bû û her kesekî ku kar pê re kiriye behsa mêrxasiya wî dike û karê wî yê dirêj bo pêkênana mafê miletê Kurd. Ji dergehê Sêmelka, Cemîl Osê, Ark.